Li Kurdistanê 22 Nîsanê ji aliyê Kurdan ve weke Roja Rojnamegeriya Kurdî tê pîrozkirin. Heta weşandina yekem rojnameya Kurdistan, Kurdan bi riya xebatên siyasî û çekdarî hewla bi destxistina mafê xwe didan. Asta xebatên rojnamegerî û çandî kêm bûn. Lewma weşandina rojnameya Kurdistan ji bo xwe naskirina Kurdan û gihandina daxwazên xwe weke destpêkekê bû. Li ser vê mijarê rojnamevanên Qamişlo diyar kirin ku rojnameya Kurdistan çand û zimanê Kurdî parast. Roja Rojnamegeriya Kurdî em vê rojê li hemû kesên ku vê xebatê dike em pîroz dikin. Li hemû şehîdên derxistina rastiyê em pîroz dikin. Yanê rojnamegeriya Kurdî di bir pir qonaxa de derbas bû. Destpêka wê heya niha jî belkî pir rol û misyon jî lîst. Yani wekî em dizanin destpêka wê ji bo parastina çand û ziman bû. Ew jî hişt ku nasnameya xwe jî biparêze. Niha jî erkek din li ser milê wê dikeve bi taybet piştî Şoreşa Rojava. Wekî em dizanin rolekî sereke yê ragihandina Kurdî li vir hebû ji bo teysandina şoreşa jin, teysandina berxwedaniya civakên heyî li vê derê jiyan dikin, jiyana wan, çanda wan yê zengîn, em dibên çanda Mezopotamya. Erk û misyonê niha tê xwestin ji wan yekbûna rêza Kurdî yan em karin bêjin doza Kurdî ye. Bi taybet di vê merhelê hesasiyê ku li ser hemû parçeyên Kurdistanê derbas dibe. Her wiha rojnamevanan bang li tevahî rojnamevanên Rojavayê Kurdistanê kirin ku ji bo derxistina rastiyan asta têkoşîna xwe bilind bikin. Ji bo hemû rojnamevanên Kurd li seranserî Kurdistanê û bi Rojavayê Kurdistanê bi taybet ew e ku di dema heyî de di van geşedanên ku Rojhilata Navîn tê re derbas dibe, Rojavayê Kurdistanê tê re derbas bibe, Sûriyeyê tê re derbas bibe, ew bin peyama xwe ji bo yekîtiyê bidine pêş, vî hêzê ê yekîtiya Kurdî bidine pêş. Di dîroka rojnamegeriya Kurdî de pêşketina ragihandina azad weke werçerxek nû tê diyarkirin. Ragihandina azad karî ziman, çand û wêjeya Kurdî zindî bike û Kurdan bigihîne hev.